نزانێت چی شتێ زیادی تایبەت زارۆک کە گرێدای بن vî عەردی پیرۆزڤە چونگی لالش کوردستان jî welatê êzîdiya bûye herî Kurdistana Sûriya û Kurdistana Iraqê Kurdistana Tirkiye û Kurdistana İranê ev xelkê her çarparçî Kurdistanê berî 500 salî hemû êzîdî bûyne hemû ka qesta vî cihê pîroz kiriye û hemû hatîne lalişeya belê mixabin li ser destê dewleta Osmanî mavê 623 sala da bitiriş milyonek û 200 êzîdî hatiye kuştina çünkî qebûl nekirîne ola xwe biguhirin û milyonek û 800,000 êzîdî bi darê zorê hatiye olay hatiye guhirîne eger tu bêjî kanê nav êzîdî îroka ew milyon û 800,000 ew Kurdê îroka dipeyivin bi Kurdî zimanê êzîdî hatiye bi zimanê deykê ew berî 500 salî hemû êzîdî bûn. Kurdê Iraqê, Kurdê Sûriya, Kurdê Tirkiye, Kurdê İranê lewma îroka gelek mêvan bû me tên işaliyê İranê tê, işaliyê Sûriya tên, işaliyê Tirka tên dibêjin dapîrê me jî hîk sort kirin îda serê sala êzîdiya û me jî hindek kulîlk û qalgê tîka bi dergê xwe bidnan. Ramana wê çi ye? Ew hemû berî çend sed nebitir 400 salî hemû êzîdî bûn. Çawa firmana bi serê Şingarê hatiye roja 3/8/2014 hatin êzîdiya bi zorî taybet wek nimûne gundê koçû qebûl nekirin ola xwe li derbidin zelam hemû hatine kuştin û keç û cilê wan hemû revandin.